Yar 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 Zerê heyra bezê bimrim li dünyayê xelqê bibê tu sebebî lê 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 Zerê heyra nezê bimrim li dünyayê xelqê bibê tu sebebî lê lê. Dîroka ku li ser bilindahiyeke 2206 mêtroyan hatiye nexişkirin. Çîrokeke ku berê xwe daye tîrêjên rojê û nepenên ku xwe ber bi esîmanan girtine. Çiyayê Nemrûdê. Belê temaşevanên hêja. Vê carê em berê xwe didin aseyên Semsûrê û gavên xwe ber bi çiyayê wê yê bilind û bi heybet diavêjin. Lewre li wir dîrokeke ku bi hezar salan e di bin tîrêjên rojê de bawerî û çanda şaristaniyeke qedîm vedibêje cih digire. Her sal bi rê û şîverêyên xwe dibe rawestgeha bi hezaran kesan. Bêguman di vê yekê de dewlemendiyên xwe yên xwezayî bi bandor in. Lê belê ya ku vî çiyayî bi nav û deng dike nepenên ku li ser lûtkeyên wê veşartî ne. Di serdema Helenîstîkê de li herêma ku wek bi navê Komagene dihat binavkirin, ji aliyê Mîtradedesê Yekemîn ve qraliyetek hatibû avakirin. Ev împaratorî beriya zayînê di salên navbera 62 û 32 yan de di dema Antîkosê Yekem de rojên xwe yên zêrîn dijî. Lê ev serdestî piştî zayînê di salên 72 yan li hemberî Împaratoriya Romayê têkçûyîneke mezin dijî û xweseriya xwe wenda dike. Taybetiya li ser lûtkeya Çiyayê Nemrûdê jî ji vê serdemê diafire. Qiralê Komageneyê Antîkosê Yekem bi armanca bîranîna desthilatdariya xwe û ji bo ji rêzdariya perestgehê biryar dide ku li cihekî bi heybet peykerên ku serboriya wan vebêjin bên çêkirin. Ev biryar bi cih tê li lûtkeya çiyê li hemberî rojê peykerên ku îro jî nepeniyên xwe diparêzin tên çêkirin û ev der ji bo Împaratoriya Komageneyê wek cihekî pîroz tê pêşwazîkirin. Her wiha wek qadeke dîrokî ya ku di navbera Rojhilat û Rojavayê cîhanê de cih digire tê nasîn. Were. Heya 200 sal beriya niha jî cîhana arkeolojiyê baş ji vê derê re ne agahdar bû û raya giştî ji vê stargeha qedîm agahdar nebû. Lê belê xebatên arkeolojî yên ku di sala 1883 an de li vir hatin kirin, di warê nasînê de feydeyeke mezin da Çiyayê Nemrûdê. Lêkolînên ku piştre hatin kirin jî bi xwe re yek bi yek nepenên Nemrûdê derdixistin holê. Bi taybet peykerên ku bi mîmariyeke balkêş û bi mezinbûnên xwe ku mirovan matmayî dihêlin hatiye avakirin, ji dewlemendiyên Çiyayê Nemrûdê yên herî berbiçav in. Gelek peykerên ku bi mîmarî û taybetiyên xwe bala mirov dikişînin li qadê de cih digirin. Ji ber vê jî bi awayekî hêsan em dikarin vê cihê wek stargeheke peykeran pênase bikin. Peykerên ku di çêkirina wan de kevirên bi kirêç hatine bikaranîn, li gel pêvajoyeke hezar salan îro jî ji xwe tu tiştek wenda nekirine. Her peykerên ku mîmariya serdema Helenî radixin li ber çavan, bi çîrok û taybetiyeke cuda me pêşwazî dikin. Di vê qada girîng de peykerên herî balkêş li aliyê rojhilat cih digirin. Sedema vê jî hilhatina rojê wek bûyereke pîroz dihat dîtin. Ji bo tîrêjên rojê herî pêş li wan bixin peykerên herî girîng û taybet li vî aliyê hatine çêkirin. Peykera Antîokosê ku wek xweda dihat qebûlkirin, peykerên xwedewendeyan peykera şêr û peykera balindeyên ku li aliyê rojhilat cih digirin in. Peykerên qral, xweda û xwedewendan di rêzê de berê xwe dane rojê û bi hezar salan tîrêjên rojê silav dikin. Peykera Antîokos di vê rêzê de bal dikişîne. Dema mirov nêzî wan peykeran dibe, li gel mezinbûna xwe mirov dixin nav kelecaneke cuda. Her peykerên ku ji kevir hatine çêkirin wekî ku kesên zindî ne, li hemberî mirov disekinin û bi me hestên cuda didin jiyîn. Zindiyên ji keviran avabûna rojê temaşe dikin. Bi rastî jî rewşek ji rewşên balkêş e. Li pişta ku peykera Qral Antîokos nivîseke dirêj derdikeve li pêşberî me. Ev nivîsa ku naveroka wê mijarên olî û civakî pêk tê, li gorî lêkolîneran wesiyeta Împaratoriya Komagenê ye. Peykerên ku li derdora peykera Antîokos hatine çêkirin, rêzdariya ku li dijî wî dihat meşandin nîşanê me dide. Li aliyekê şerê bi heybet, Li rex wê agirgeha balkêş û rêya merasîmê ya dirêj. Her wiha gelek peykerên mezin, biçûk ên din. Peykerên şer û ya balindeyê di nav peykerên ku hatine çêkirin de xwedî taybetiyên cuda ne. Şêr hêza li ser rûyê erdê, peykera balindeyê jî serdestiya li esîmanan û nîşaneya xweda û xwedewendan temsîl dike. Ev jî tê wê watê ku Împaratoriya Komagenê ji erdê heya esîmanan xwedî îdiayeke mezin bûye. Jixwe serdestiya wê ya herêmê ya ku bi sedan salan berdewam kir jî vê yekê piştrast dike. Ji ber vê ye ku her peykerên ku li vir cîh digirin di heman demê de wek nîşaneya hêz û dewlemendiya şaristaniya Komagenê ne. Her du peykerên ku bi hostatiyeke mezin hatine çêkirin, hem di warê mîmarî û hem jî di warê çandî de bi rastî jî gelek tiştan ji me re vedibêjin. Li gorî lêkolîneran li vê qadê gora qral jî cih digire. Lê heya niha ev gor nehatiye dîtin. Her wiha heman zanyar bi bawer in ku nepenên ku ji şaristaniya Komageneyê mane ne tenê ev in. Bi vê baweriyê li lûtkeya Nemrûdê xebatên arkeolojiyê her çiqas carna navber bê dayîn jî berdewam dikin. Di sala 1987 de ev peykerên ku li lûtkeya Çiyayê Nemrûdê cih digirin wek mîrateyên dîrokî di lîsteya mîrateyên cîhanê ya UNESCO'yê de cih girtin. Ev yek nav û dengê vê stargeha peykeran ji sînoran derbastir kir û îro di qada navneteweyî wek mîrateyeke ku di derbarê dîroka mirovahiyê de daneyên girîng didin tê pêşwazîkirin. Cihê dîrokê yê ku bi fermana qiralê Komageneyê Antiyokosê Yekem hatibû avakirin, piştî rojên xwe yên zêrîn û rêwîtiyeke hezar salan, îro wek navendeke giranbuha ya turîstîk bi tevî xweşikbûnên Çiyayê Nemrûdê re deriyê xwe ji serdêran re vekiriye. Her sal bi hezaran kesên ku berê xwe didin bajarê Semsûrê, herî pêş di plansaziya xwe de cih didin Çiyayê Nemrûdê. Piştî rêwîtiyeke bi zehmet û dirêj, bi peykerên ku bîr û baweriya şaristaniya Komageneyê temsîl dikin hiltên û avabûna rojê temaşe dikin. Zerî heyran çavê reş û belek wele çavê te ne lê Mala min ê bi qurbana çavê reş û belek îro qaşê bi ser min e Zozan li mam lê geriya şûna kêf û henekê me ne lê Eger tê înkariya heqê bikê li wê dinyayê, kevir û darên zozana wela şahidê min û te ne yar. Were yar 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 yar. Zerê heyra bezê bimrim li dinyayê xelqê bibê tu sebebî lê lê lê. Zerê heyran ez ê bimrim li dinyayê xelqê bibê tu sebebî.